bernama Newa, dem baş temaşevanên hêja. Piştî demeke dirêj, bi awayek zindî li ser ekranê Med Muzîk em li pêşberî we ne. Em ê hewl hewl bidin ku her heftê roja perşembê saet duyan de bi mêhvan û mijarê xwe yê nû li pêşberî we bin. Em ê her hefte xebatên muzîkê yê hunermendên Kurd bi we bidin naskirin. Belê temaşevanên hêja, berî ku em dest bernama xwe bikin, Weke hûn zanin ku niha li Kurdistanê rewşek awarte û zilm û zordariyek gelekî mezin li ser gelê Kurd tê meşandin. Em bi taybetî ji bo azadkirina Şengalê ku niha berxwedanek heybet li Şengalê tê meşandin, ji bo azadkirina Şengalê û her û her berxwedaneke bi heybet li Ferxînê tê meşandin, em silav û rêzê xwe bi taybetî ji bo her du berxwedanên ku li Kurdistanê tên meşandin silav û rêzê xwe ji bo wan pêşkeş dikin. Em ê hewl bidin ku di nava bernama xwe de qalan van mijara jî bikin. Belê temaşevanên hêja, îro mêvanekî gelek hêja li gel min e, lê berê ku ez gazî mêvanê xwe bikim ez dixwazim bernama xwe bi qilîbekî vekim. Belê niha qilîba me ji bo berxwedana Şengalê ku tê meşandin Koma Şehîd Xebat bi YBŞ'ê hatin bi we re ye. Wê şevê neviyê Ehrîman û Ejdehakan, bîjiyên Sebeyê û pîrevokên Patkwerimî, çîliyê dinan tevşên hovperest, bi beza nemêra ji pîrozbahiyê re, guliyên ku bi destê Sitiya Ês, Xatûna Fexra û Xwedawenda hatibûn hûnandin diveçirandin. Zarok di xewnên xwe de digevizîn. Atar, erê Atar di taya vemrandinê de dilerizî. Wê şevê, eynî wê şevê hekîmê xewnên te, birînê min bi ayetên azadiyê didirûtin. Lê wê şevê, tu layiq bûyî ku bi ser te de biherkim. Tu layiq bûyî ku birînên xwe li xwe bipêçim. Tu layiq bûyî ku bi destê peyamber û xwedawendan guliyên bedewbûna te ji nûv re bi tayê tîrêjên rojê ve bihûnim, bikime kezî, çîrok, destane, efsane. Erê tu layiq bûyî, lê çima wê şevê? Erê bipirse çima wê şevê lêvayê ez têm û lehiyek ji derwêşan. Hatin hatin YPŞ hatin şêrê Kurda qehreman in ew dilşewat in. Hatin hatin YPŞ hatin şêrê Kurda qehreman in ew dilşewat in. Sevyên Zeredeştê kal vaye wî hatin can fîdane li ber xakê de eşqê xebatin. Sevyên Zeredeştê kal vaye wî hatin can fîdane li ber xakê de eşqê xebatin. Hatin hatin YPŞ hatin şêrê Kurda qehreman in ew dilşewat in. Hatin hatin YPŞ hatin şêrê Kurda qehreman in ew dilşewat in. Li ser rêka berxwedanan ez ê bibim şervan Boy gelê xwe ji bo yola xwe ez ê bibim partîzan Li ser rêka berxwedanan ez ê bibim şervan Ji boy gelê xwe ji bo yola xwe ez ê bibim partîzan. Hatin hatin YPŞ hatin şêrê Kurda qehreman in ew dilşewat in. Hatin hatin YPŞ hatin şêrê Kurda qehreman in ew dilşewat in. Şengal vaye li benda we, qêrînê wê hene, bi şervanên azadiyê hêviyên wê hene. Temaşevanên hêja me bi hev re Koma Şehîd Xebat yê beşê hatin guhdar kir. Belê em careke din bi rastî jî silav û rêzê xwe ji bo berxwedana Şengalê dişînin. Îro mêvanekî min ê gelekî hêja heyî ku bi salan di nav çand û hunera kurdî kedekî wî mezin heyî û xebatê xwe jî hê berdewam dikin û hûn gelekî ji nêz ve nas dikin. Ez dixwazim Cewad Merwanî îro mêvanê min e gazî wî bikim. Belê mamoste bi xêr hatî. Gelek spas. Baş in çawa ne? Baş in spas. Belê kerem ke mamoste. Tu xêr hatî bernama me. Bernama we pîroz be. Gelek spas dikim. Hêvîdar im bibe ronahîkî ji bo hemû xelqê me yê Kurdistanê xorta û çandê hunerê bibe ronahîkî pêşerojê de. Rastî jî hêviya me jî ew e ji ku bi bernama yekemî te hêcana me bi me re parve kir em gelek spas dikin. Lê weke tu zanî rewşeke gelek awarte berxwedaneke bi heybet tê meşandin. Em di wê rewşê de bernameyê dixwazin çê bikin ji ber ku şîn û şahiya me bi hev re derbas dibe. Êdî em hîn bûn wek gelê Kurd tu dixwazî çi bêjî di vê mijarê de? Wela berî her tiştî ez dixwazim Viya bêjim berxwedana Farqînê her wiha şehîdê ku li Farqînê di vê berxwedanê de û çi ê berê çi ê anha ku şehîd ketine û hemû malbatê wan hemû ê ku vê berxwedanê kedek mezin didinê kê alîkarîkî mezin didinê em bejna xwe li ber şehîdê xwe ditewînin. Belê ji xwe tu jî ji Farqînê yî bi rastî jî. Belê em Farqînê ne wela rojane belkî car heye yanî Hêjmar ne diyar e ku em bi telefona ancax dikarin agahiya ji wir bigirin ew jî telefon di zikê bajêr de na. We jî gelek li wir dijî jiyan dikin. Tev li wê dirin. Belê wela em diaxivin din ferq nake yanî hemû malbatê me ne. Belê rast e hanî belkî hê zêdetir dikaribe rewşa dawî û ji wan bigirin ji ber. Wela em digirin rewşa dawî tabî ev tiştê ku em ji wan digirin û tiştê ku li ser ekrana Tê gotin divê dîtin û gotin nabe yek yanî wekî wisa îro her wiha ew kê Şengalê evê me ji bo Şengalê jî gerîlayê ev beşê îro hewl dane ku em hêvî dikin umêdekî me mezin jî heye em wisa jî bawer in ku Şengal jî rizgar bibe azad bibe. Elbete ev tiştê ku li Farqînê çêdibe û tiştê ku li Kobanê çêbû her wiha ku li Şengalê çêbû evana bi heva girêdayî ne. Dijmin yek e. Yani em wisa dibînin bi alîkariya kê ev tişt çêdibin. Kî vê qetlîamê li ser gelê Kurd çêdike. Gelê Kurd êndî baş neyarê xwe nas dike, dijminê xwe baş nas dike. Ev jî ji bo me ronahîkî mezin e. Em ne ne bê kes in indî wek berê van qetlîama dikirin li ser bajarê me, li ser gundê me vala kirin, qetlîamê ku failê wan ne diyar bûn, bi teybet jî di Farqînê de pir kirin, Diyarbekir de pir kirin, her wiha Nisêbûn û gelek bajarê Kurdistanê de, Batmanê de van qetlîama meşandin. Eynî eynî merov in, eynî zîhîniyet e, eynî tişt e. Hîn berdewam e. Ê ku li Kobanê jî xwest Koban bixîne, Koban bikeve îro dikeve sibê dikeve. Eynî merov e, eynî tişt e, yanî eynî zîhîniyet e li ser gelê me tê meşandin. Bi sala ye yanî bi deh sala ye, bi sedsala ye. Lê miletê miletê Farqînê jî weka her kesî weka Cizîrê, Geverê, dîsa em bêjin Şirnaxê, Silopî û Bakurê Kurdistanê tevayî Gimgimê elbetekî ber xwe dide. Em vê berxwedanê bi dil û can silav dikin. Bejna xwe li ber wê kedê ditewînin û hêvîdar im serkeftin nêzîk de çêbibe. Serkeftin ya gelê Kurd e qet bira xwe nexapînin. Ew bira kes xwe nexapîne ew çi jî bikin vî gelê gelek zulm û zorê û zehmetiyê dîtiye lê bi ser ketiye. Û em ne bêkes in jî. Lê tenê bi rêxistinî em bimeşin tekoşîna xwe berdewam bikin em ê bi ser kevin. Belê em ê vê mijarê hê biaxivin bi rastî jî. Lê em dixwazin pêşî ji te straneke guhdar bikin. Tu bawer ke di ber hem hev Ew kê me hevbeş ku şervanê me yên herbe hevbeş ku îro hemlekî dane ser Şengalê û her wiha îro neh roje Farqîn di binê ewê de ye. Meriv naxwaze stranekî wisa ew bêje lê stranekî ya Farqînê wekî Zembîlfiroş ku di devê her kesî de li wê derê vê stranê dizanin wekî sembolîk em dixwazin vê stranê ya Farqînê ye. Bivêjin peyda jî yan jî tiştekî nû me çê kiriye dixwazî ez wî bêjim. Ser Farqînê li ser vî şerê hebû hinkî hevalê ku şehîd ketin me navê wan gihîşte me me wan ew kir. Hinek heval jî hîn me ew nekiribû yanî do xebera wan hat ku şehadeta wan tiştê wan. Lê stran van roja xelas biye yanî ew ê klîba wî jî em çêkin em. Em dibên ser xêrê be. Naxwe em bendekê ji vê stranê bikin dû re dîrek em strana pite dî bigirin. Ez weka ew bixwînim dibê yan ne wekî stran weka şêr Farqîn cîkî giran biha ye. Kaniya şoreşgera ye. Yanî warê 8000 sala ye yanî bi hezarê sala ye ev milet e li ser wê axê. Warê 8000 sala ye. Yê horî Merwan û Meda ye ku di wir de hukmê wan û her wiha gelek civakê dijî lê ê balkêş me pêşiyê Kurda gotiye. Axa dê û bav û kala ye, ciyê egît û delîla ye. Ti car nakeve destê dijmina ye. Ev ya wekî sê hevala ez û hevalê Gênco û Binevş me bi hev re xwendiye. Ewka wî jê ye, neqarata wî jê ye ku ew jî dibê Müslüm Ferhad Dewrim Wedat Sertîp werin. Azad bikin, azad bijîn, xwe bi ser in. Serhat Deniz, Sener Andok bazê şer in, dor pêş bikin li dijmina tev serwer in. Yani ew strana wî tiştî wî me amade kiriye yanî rokî du roj sê rojê de ew bi qedem Ser xêrê be em bêjin. Û niha em strana te ji yek ji CD'yê guhdar bikin. CD jî ew CD CDyekî klasîk e ew jî berhemê me gelirî ne. Ew ser Farqînê Zembîlfiroş em ê wî bêjin ku Farqînê hemû wê stranê nas dikin. Belê fermo em bi te Zembîlfiroş guhdar bikin. Mikrofonê. Tu rajê mikrofonê xwaze ser piya tu çawa xwe rehet hîs dike. Ew ke min û hevala Çopî me bi hev re gotiye duet e. Ji ber ku playback e. Belê. Wisa em Tu çawa rehet bi wisa bikin pirsgirêk tune yî. Erê. Kerem kir. Zemir. Tazî û zilfê te herîr e Ma û pîroz bin li mîr e Kezî û zilfê te herîr e Ma û pîroz bin li mîr e Tu veke qefl û zincîr e Ehl û eyal qîre qîre Zarok li mal qîre qîre. Zemîl firoş lawkê nase bi tena derpî û kêrase. Zemîl firoş lawkê nase bi tena derpî û kêrase. Tu ji destê min nabê xelase lawiko ez evîndar im delalo ez evîndar im. Xatûna gerden bi morî çavreşa gerden bi morî Xatûna gerden bi morî çavreşa gerden bi morî Şol nabe bi kotek û zorî Tirsa min li Rebbê jorî Tirsa min ji Rebbê jorî. Belê. Gelek dirêj e. Belê ji ber wisa me hinekî kin da me xwest kî ji ber ku ji herêma Ferqînê bû wek sembolîk me got tu bixwînî lê saeta te xweş bi rastî jî strana gelek xweş bû. Strana te berhema te ya nû de yî em dixwazin wisa şanê hemedan jî bikin dergûşa strana. Ev dergûşa dergûşa strana wekî projeyekî ye yanî stranê me yê ku wisa serpêhatî wek Zembîlfiroş, Memo, Zîn, Ahmed Axa û Eyşê, Evdal û Zeynê serpêhatiyê me yê kem in. Çi hene? Te dî an ewka wî lazim bû yanî analîza wî. Para mêr mêr bêje, para jin jin bêje. Ê tim dengbêja yek zêdetir jî dengbêjê mêr digotin. Yê jin nedigotin. Eva wisa wekî 22 stran, 23 stranan bi ji hev qetand. Gelek baş çêbûye. Na me ne ne stran. Cudabûnek wê heye. Belê ne stran çêbûye. Wisa em dixwazin hevalê me yê jin bi giştara van dîrokê xwe kem in car dinê zindû bikin wisa. Di nav albûmê de neh stranê. Na nava vê albûmê de neh hene. Lê neh stran hene. Lê yê dinê jî albûma dijî. Projeyek dî hê berdewam dike. He berdewam dike ew jî hindik ma hema wisa çend rojê dinê em bêjin ê biqede. Serkeftinek ji bo te dixwazim. Rastî jî hem zehmetiyek wê heyî. Na gelekî zehmet e. Lêkolînek dixwaze ji ber ku stranên ku gotinên wan jî gelekî wisa giran in yanî gelek te çawa lêkolînek çawa kir mamoste ji bo vê albûmê ji bo vê xebatê. Welayî lêkolîn bi vî awe mesela em bêjin tedî meriv stranê gere bizanbe ji ku hatiye pêşî. Ciyê wê stranê ku derê ye çawa çêbiye çawa yanî bi çi zehmetîkî çêbiye. Yanî ev ev album ez mînakek bidim de Zembîlfiroş wexta ku dewleta Merwanî ya ava bûye wê çaxê li Farqînê çêbûye yanî. Derwêşa wekî bi erbana lêxistine û gotine tim ji devê wan hatiye heta roja îro li çîroka wî heye yanî. Ev efsana wî çîroka wî di sarayê de li wê derê jiyaye hatiye jiyandin serpêhatiya wî heye. Îca ev ya bendî wî pir in. Yanî heta nêzîkî 290 bendî wî hene. Rast. Meriv nikare tevî bike ew kê CD'yê. Ê dijî wisan in. Ahmed Axa û Eyşê gava ku bûyer çêbûye û li ser wê bûyerê Ahmed Axa Eyşê kuştiye. Ê elbette vanê anêka lazim e derkeve wekî ew kê tu bînî bikî. Ev hemû te zanîbûn an tu yan te kirî lêkolînek? Wala lêkolîn hemû bi pirs, hemû ciyê wî ku derê çawa çêbûye, çawa ev bûyer hatiye ew kirin wek çîroka wî jî. Ji xwe zehmetiya herî mezin ew gelek mirov rast bibê. Yanî ez di vir de mînakekî bidim dayikê heyranê ku Girapêtê Xaço divêje belkî kes nizane dayikê heyranê ji ku derketiye. Lê dayikê heyranê piştî çend sala piştî ewqas ew ku min em çûne mintîqa Şêxa. Li wê derê derbas dibe ku ev ev stran ya xelqê me yê Îzdî ye, yê Şengalê ne, yê mintiqa Şêxan e û miqabilî te çiyayê Meqlûbî Şêxa te derbas dibe ew çiya. Wisa me me lêkolîn kir extiyarê wan gotin ev stran ê vê derê ê çawa hatiye ketiye Girapêtê Xaço ji li Sûriyê çiye Ermenîstanê ji wê derê vê stranê gotiye yanî gelekî zehmet e heta ku meriv hinkî tişta hîn bike yanî hinek jî Pirrî wî jî meriv hê jî tam lêkolînayî nake. Ji ber ku dîrok jî tê de veşartiye, bi rastî jî dîrok tê de veşartiye. Me ser îro mijar hinkî ser Farqînê belkî em zêde xeber bidin. Ev stran bi xwe ya Farqînê. Farqînê kesî ku vê stranê nizanbe tune ye. Ê ew derê yanî meriv fehm dike ku dîrokeke pir kemn e. Farqîn bi xwe jî kemn e û bi rastî jî bi hezarê sala ye di destê vî gelî de ye yanî di destê gelê Kurd de ye ew der. Loma dijmin ewqasa Hêza xwe daye serê. Bû çend cara xerab dibe. Bû çend cara xera dikin. Bû çend cara yanî ev. Lê gelê wir jî rastî jî berxwedanek bi hêbet Gel jî gel jî bi rastî jî bijî yanî em bejna xwe li ber keda wan ditewînin. Em strana dinyayê ji te guhdar bikin ya CDya duya. Dû re em ê li ser wê stranê jî biaxivin. E wela strana dinyayê jî ew jî sîtema dinyayê ku dinya Kurda bêxwe hiştiye. Em ji te guhdar bikin dû re em li ser biaxivin. Te xwestî çi? Belê mîkrofon tu bigirî. Dünyayê wî Dünyayê wî Dünyayê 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 Ah aynê kurê nemayê bê qewlê bê sozê bê qirarê bê qanûnê bê edaletê bê heqê bê hiqûqê dinyayê wî dinyayê dinyayê Ji xelqê re wekî cinet e bi kêf e bi eşq e bi zewq e bi şan e bi şuret e xweşiyan e bi seyran e dinyayê. Ji me re derd e, kul e, şîn e, girîn e, qetl e, xwîn e, zulm e, zor e, teyrik e, tofan e, telpekî ewrê giran e, bi ser me de timî tim bimbe û gule û baran dibare dinyayê, dinyayê. 197 welat li rûkê te cî girtine, sînor danîne li hev du parî kirine erd û esman û deryayê dinyayê dinyayê dinyayê. Em miletek kevnar in, 40 milyon hejmar in li ser axa xwe perçe perçe bûne bê cî û bê war in. Li kolanê welatê xerîbiyê diqîrîn bi gazî û bi hewar in, bendewar in, stemkar in, stûxwar in dinyayê. Xelkê welatê xwe xemlandî wekî bûkan ser bi xêrî bi zîv û zêr û zefer e. Bi aqût û almas û bi cewher e, bi zanîngeh û bingeh û çand û kultur û huner e. Îro em bê welat mane bîna pepûka li hembere dinyayê dinyayê dinyayê. Welatê min e wijdan e şeref e xîret e binpêkirina mafê min e. Talankirina kultur û çand û zimanê min e dinyayê dinyayê. Were ço li destê polperestê hîle bazê bigerê bi fenê xêra me Kurdan ne dixwistê dinyayê. Ji me re bêdeng e, kor bûye, ker bûye, lal bûye dinyayê. Ax dinyayê dinyayê xaynê newayê. Saeta te xweş mamoste. Bi rastî jî dinyayê yanî bawer dikim navê stranê de ji bo hemû dinyayê sîtemek yanî ji ber ku li hemberî Kurd. Yanî sîtemekî wisa ye ku tim em bûne ewka bazara wan, em bûne axa me bûye cihê meydana şerê wan. Nahêlin şer li ser vê axê bisekine. Yanî evana tev Pirsgirêkê Rojhilata Navîn in, di serê Rojhilata Navîn de jî ev milet yanî hûn çi ji vî miletî dixwazin? Carekî êk vî vî miletî kir çar perçe, ne ev dinya bû. Ev Yekîtiya Ewropa bû, Amerîka bû û hinek welatê dinê bûn. Destê wan ê biqirê jîn di wê der de, hîn di wir de, hîn ji wir dernaxin, hîn nahêlin şer ji wir derkeve. Û her wiha jî tim bazara wan jî em in. Me difiroşin, me dikin bazara pirsgirêka her tiştê xwe kurda dikin wê bazarê. Bazarka nebaşî yanî. Niha tiştekî ji bo ku hûn miletekê di wir de xwedî çand û kulturekî ye, zimanekî ye, ewkekî ye. Binê çiqas tiştê xweş, xweseriya demokrat, gelek însan di nava me de, her kes bikaribe fikra xwe bibêje, her kes karibe bi zimanê xwe, bi erf û adetê xwe, bi çanda xwe, bi kultura xwe bi hev re wek bira bijî em gi însan in. Ama nahêlin. Rast. Dê berxwedana gelê Kurd hêza wê Berxwedan, rastî jî Na ew ê çi ew ê bûye jî îlla bi bi me ser keve. serfirazî Îllahî derbas kir. Em ê van îro rojên wisa jî bi serfiraz ez bawer dikim em ê derbas bikin. Em çiqas jî biaxivin dîsan tên ser vê ji ber ku bi rastî jî ev rastiya me ye em nikarin li ser vê derbas bikin em biaxivin. Lê dîsa jî ez dixwazim dîsê berê xwe bidim CD berhema te ya nû em hinkî li ser berhema te biaxivin. Ez bawer im nêzîkî salekî çêbû berhem. Belê. Yanî çiqas dem girt ji bo amadekarina berhemê? Tu bi kî re xebitî? Ha erê wela het wela. Prodüksiyon kî belav kir yanî dû alî de dixwaze çi bêjî? Berî her tiştî hevalê me yanî mîrê ew kir em spas dikin ji wan re. Hevalê Memo aranja wî û keda keda hevalê Memo te derbas kir. Em carekê dî nîşan bidin wisa ji Mîr muzîkê derketî. Yanî hemû ew kî wî Memo hevalê Memo ew kiriye. Belê. Keda wî zêde ye tê de. Tabî hevalê me yê muzîsyenê dijî Yasîn e, Mazlûm e, Elî ye. Eva Memoyê dinê ye geleka tê de ked de, alîkarî daye. Kemal e. Her wiha vana ana tên bîra min ê ku pê re alîkarî kirine. Dîsa hevalê me yê jin Tevî ev proje hîn neqediye, hîn berdewam e. Hevalê me jin Eylem e. Projeyeke gelek baş e. Hêvî dikim berdewam jî bike. Hevala Çopî ye, Rojda ye, Rojen e û ew kê ye Zarîfe ye, Zînê ye. Gelek hunermendên jin. Erê, tê de cî standine. Wekî di kîjan min ji bîra nekim gidî wela. Hîn heye. Ji bo te va êdî tu spasiya xwe. Erê wela spasiya min ji bo gişta Alîkarî kirine, hîn jî dikin, hîn jî ê berdewam be. Yeka di jî em amade dikin way ew jî belkî. Çiqad dem girt mamoste ev amadekirin? Wela amadekirin tabî ev ya wekî fikir zû da di serê min de. Yanî em bêjin belkî zêdeyî 15 sala jî heye. Ku ez dixwazim tiştekî wisa bikim, ha ez ê çawa bikim, çawa çêkim, çawa bivînim, çawa birêkim. Carekî Musa ewka wî derxist. Belê. Yanî navê wî ez ê kîjan stran tê de bikim hîn hene yanî nêzikî 30 stranî heye ku em çê bikin zêdetir jî heye. Stranê wisa ku Fatma Salih Axa heye ku nêzikî 20 deqa ye ê ku pir dirêj bin Siyabend û Xecê heye ku me hê nekiriye. Yani hîn gelekî wan kin dike ji ber ku gelekî dirêj in. Tu gava kin jî dikî naveroka wî diçe îja ewa wî. Çawa dibe naxwe zehmet gelek zehmet e. Zehmet e mecbûrî tu wan gotina bînî bikî carna em du qubla berî ser hev didin ji bo ku gotinê wî winda nebin yanî. Belê. Cewhera wî hinda nebe. Viyaneka gava em çê dikin jî rastî hevalê me jî gelekî meselan bijin hevalê me koma berxwedan peywan e dîsa. Xelîl Xemgîn e, Seyîdxan e, ew jî alîkariya wan Şemdîn e. Wisa bi hev re alîkariya wan çêbû yanî hatin ev ya gotin bin eger kêmasiya gotina çimkî ewan strana hinek dengbêja yanî belkî sê çar dengbêja yek stranekî gotiye. Tu mecbûrî vana gi kom bikî cewhera wî çi ye tu wê cewhera yî derxê ortê. Wan gotina cendanekî. Ji ber wî zehmet e yanî tiştekî rehet jî nîne. Lê me tiştê zehmetî û ewa wî xelas kiriye hatiye indî ewa dawiyê indî. Bawer dikim di sê stran mane em wan jî xelas bikin indî albûma di jî derkeve. Belê. Berî CD'yê ji xebatekî te yê pirtûkê hebû. Em wisa pirtûkê jî qemera bidin nîşandin. Kilamên stranên kurdî. Berî albûmê ev xebat te dest pê kiribû û qediya du pirtûk in ji xwe yek di du. Ez dixwazim wisa nîşan bidim ji ber ku Bi rastî jî gelek tiştekî muhîm e ji bo çand û hunera kurdî. Gelek stranên ku mesela gotinên wan şaş me bi xwe jî li vir wexta min dîtin. Ji ber ku her kes lêkolînek baş nake ji bo ku wan strana baş bi kar bîne gotinên wan. Ama xebatek gelek baş e ji bo pirtûkê jî ez dixwazim yekî tu qala pirtûkê jî bikî. Çawa xebatek çawa te meşand ji demeke dirêj ez bawer dikim te ser xebitî. Wellahî ev pirtûk rastî jî pir Pir demek dirêj yanî karim bê 25 sal e. Evana stranê gel in yanî. Ê gelirî ne. Lê te dê evan strana her kesî ji ber ku em bijin te diya divê muzîk evrensel yanî ê her kesî ye. Ez pir tevlî wî evrenselê nabim. Çimkî her kes muzîka wî, motîfî wî, gotinî wî, tiştî wî, urf adetî wî ayrî ne. Tamam muzîk çiqas evrensel be jî Feqet ê me di ev nava vê evrenseliyê de kesî Kurda tiştekî hesab nekiriye ama dizîne tiştê wan ji xwe re kirine mal. Belê. Yanî Farsa jî wisa kiriye, Ereba jî wisa kiriye, Tirka ji xwe mehf kiriye yanî. Berbat kiriye û bi destê Kurda çêkirine. Yanî tu bixwazî nexwazî mijara me îlla tê dikeve nava tiştê siyasetê û Belê, rast e. polîtîkayê. Hev Tu de miletekî girêdayî ne. tune bikî tê bi çi tune bikî? Bi çanda wî. Te Belê. çanda wî tune kir, Îşê wî qediya. Qirkirina çandî. Qirkirina çandê. Ev ya yek ji wan wesîla ye ku pêşiya qirkirinê. Belê. Bê girtinê. Çimkî viya dibe ê te yanî ê miletê. Erê çiqas min tê de ked dabe zehmetî jî dîbe ê miletê kurd e, ê gelê kurd e. Rast e. Û bi desteka bi alîkariya tev çandê yanî wê çaxê tev çand gava me ew kir hê tam Saz nebû an yanî bi alîkariya Akademiya Çand û Hunera Kurdî. Hema kedekî 25 sal bi rastî ji demek gelek dirêj. Ja eva tenê nîne yanî hîn tê yanî peyviya da tê. Peyviya da hê di pirtûkê di jî belkî îsal belkî heta Newrozê em her diya derxin. Me wan jî daye aram yayîn eviyê. Belê. Lê îja eva pirtûka mesela tê de CD tune tenê nota û gotin. Erê. Lê îja eva îja bi xêr ku derkeve ew ê CDya wî CDya jî wî jî tê de hebe. ew ê bikeve vê derê wisa wekî di sê heb CD jî bikevin vira ji bo ku dengê wan ê orjînal jî. Rast belkî hinek nota nizanibin en azından bi muzîkê karin wan Îja bi hîn muzîkê bibin. yanî ji bo ku îndî qet Li Belê. serê nikaribin bileyzin yanî kes nikaribe bileyze. Ev mesele vê arşîfê ya gelê Kurd e. Belê. Û lazim e her kes xwedî derkeve. Her kes xwedî derkeve. Rast. Mamosta em ê berdewam bikin hem ser berhemê hem ser pirtûkê. Em dixwazin stranek êdî sî strana Hezro ji te guhdar bikin di CDya du. Em berdewam bikin axaftina xwe. Strana Hezroyê belê pişt re em çîrovayî bikin. Belê. Baş. Fermo. Hezroye baxçê gule ji derketin sêbira sêbira bûn gerîla bûn dermanê derd kula ketin nav hemû dila bûn awaz ji bûnî bilbila yek nedîmê çavreşe stêrka li esmana geşer Pêşiya karwan dimeşe siware Evîn ji rû diweşe navdare. Bilind li nava çiyaye Sebra dilê dayikê gerîlaye Eyûbê xwendevan e Girt ala şehîdan e Hilda ji dil û can e Çeleng e Ew e şeref û şan e Pispor e. Deloy loy, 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 oy, oy, ah, deloy loy, şerim loy, oy, ah. Deloy loy, deloy loy, deloy loy, Buhare bi serê Silêmanî dadiketim mehelê şeran û êla. Li esmana xweş tê girînê teyara şîrqînê mitralyoza girmînê bomba wirşînê trambêla bira gazê gazê nobedara ax. Belê şade şûdê Şêx Mehmûd Gêncê Şêx Qadir bavê Letîf gelekin gelekene bi sê denga gazî dikir Kerîmê Feta Begê li gel eşîra em rowinê jî desthilanînekî bikin ax. Wela çi gava ez jî destê xwe bavêjim darê cem bêzarê ez ê bikuşim kafira xelas bikim tovê keftan bêla deloy loy deloy loy deloy loy oy oy ax deloy loy şêx Ezra Ez ê hindî hewar dikim hewara îslamê gelek dûr e bira neyê lo lo kurd xayîn oy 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 oy. Ez royê bi nav û deng e, warê şêra û piling e û welat ne çav teng e, wek dayika leheng e, bi çiya ra heng e, şêrîn e bi meş û xuşeng e, biçûkê bira Salma. Bu dozê dabû peyman xwînda axa Kurdistan ciwanî sembol e ji bûy xortan bi mêranî. Belê saeta te xweş mamoste. Xweştir. Belê ez dixwazim dî ser bernama me çend gotina bêjim. Rastî jî hûn zanin bernama newa îro dest pê kir. Lê ji vir û pê de her hefte roja perşemê saet duyan de em ê bi awayek zindî bi mêvan û mijarên nû em ê dîsî li pêşberî we bin. Vê hefteyê ji ber ku hinkî pirsgirêkên teknîkî me telefon negirtin lê her heftê roja pêşemê hûn jî karin bi riya telefonê tevlî bernameyê bibin, daxwazên xwe, nêrînên xwe hûn karin bi me re parve bikin. Hêvî dikin em ê bi hev re demeke xweş û rengîn derbas bikin. Belê bi rastî jî ez spas dikim. Gelek spas dikim mamoste. Em dixwazin dîsa berê xwe bidin strana te, strana Hazir û Sê Bira bi rastî jî gelek stranek xweş bû. Wela ev tedî ev stranekî gelek hemû şehîdên me rûmeta wan û Em hemû şehîdên Kurdistanê carekê dî bîr tînin rastî jî. Em bejna xwe li ber wan ditewînin. Ber wan ditewînin rast. Ev hevalê Nedîm bi xwe Hezroyî bû wê çaxê me hevdu dîtibû li wê derê. Gava ku gerîla bû me hevdu li çiyê li wê derê dîtibû. Ev salê notî bû ez dibêjim yanî. Belê. Kedekî mezin dan. Bi rastî wê çaxê jî gerîlayê wê çaxê û ê îro em nikarin bê hemû canfîda ne. Belê. Tedî her gav zehmetîkî xwe heye. Wê çaxê jî zehmetîkî mezin dîtin. Sê biran e her sê jî şehîd ketin. Pey wî de Eyûb û Salman jî çûn, ew jî şehîd ketin. Hemû birayê hev bûn pey hev. Hemû birayê hev bûne. Her wiha em li vira bejna xwe li ber wan Careke din ji bo hemû şehîdên hemû şehîdan ditewînin. Her wiha malbata wan jî silav û rêzê xwe em bejna xwe li ber Ji bo hemû dayikên şehîda bi taybetî bi rastî jî. Wela em ew dikin. Tedî ev ya ji bo wan me çêkir. Hinkî wisa nexş tebî elbette nexş kir ama me hê rastiya qehremantiya wan piçekî jê negotiye. Yanî ew qasa ku şehîd nirxkî mezin in û wisa jî tu nikarî bînî qelemê, tu nikarî gotina ku tê gotinên wan çawa binivîsînî pirê ku pirê ku bi rûmet in bi rastî jî. Îşte viya dijmin nabîne. Dijmin vî tiştî bibîne ew ê bi me re şer vî şerî neke yanî. Û fehm jî nake. Û fehm jî nake ku miletê Kurd ev şehîd, nirxê şehîda û miletê Kurd êndî çiqas hatiye merheleka mezin û çiqas serkeftinkî mezin kiriye dest xwe. Tu nikarî bitewînî yanî. Yanî çiqas hevalê me, çiqas însanê me şehîd jî bikeve, çiqas tu bajara û gunda xera jî bikî tu nikarî vî miletî car dinê bitewînî. Gelek rast e belê mamoste. Wek hunermendên Kurd mesela pêvajoyeke wisa de me gelek pêvajoyên wisa derbas kirin. Bi rastî jî pir zehmet e mirov bîne ziman bi strana an bi klîba. Lê hunermendên Kurd karin çawa bînin ziman, çi xebatê bikin di vî alî de wek muzîsyen yan hunermendên Kurd karin çi bikin di vî alî de? Wela gava ku meriv bixwaze gotinkî Kurda heye divê dilê dilê şivan bixwaze dikare ji nêrî şîr çêke. Yanî ji nêrî şîr çê nabe rast e ama me goya şehîdê me gerîlayê me vê hereketê bi giştî yanî wisa malzeme hiştiye wisa tişkî ku tişta li pey xwe hiştiye ku tu nizanî ji ku de da rakî ku tu çêkî. Nexş bikî bînî ziman yanî. Ew qasa malzeme pir e yanî. Bi her hawayê heye. Ji aliyê ekolojiyê de tu bêjî heye, ji aliyê xwezaya Kurdistanê giştî de tu bêjî heye, ji aliyê merovê Kurdistanê de tu bêjî heye, ji aliyê şervan û qehremana de bêjî, ji aliyê jinê de ku ew qasa ked daye û mesela min heta van strana lêkolîn nekiribû, min nizanibû jin Beriya her kesî jinê van yanî bêedebî tê heywana kedî kiriye. Heta însana kedî kiriye. Malê jin çêkiriye. Xaniya yanî destpêka merovayî ku hatiye riyê erdê destpêkê de her tiştî yanî pirê tişta jinê çêkiriye. Van strana dîsa jina derxistiye yanî. Em di her belkî her beşê de jî dibêjin. Yanî tu van keda, van tişta, van malzema Vî tiştî her tişt heye. Ha ku tu hunermend î an tu bixwazî bivî hunermend ya jî tu bixwazî bivî nivîskar ya jî tu bivî polîtîker, bivî siyasetmedar tu ji çi re tu bi kê derê girî malzeme hazir e bes tu karibî çê bikî. Nexş bikî bînî ziman bînî bidî miletê vî malzemê xweşik Ew bikî ji milet re pêşkêş bikî. Bawer dikim demek dirêj çêbû 20 sala zêdetir tu karê çand û hunerê xebatê muzîkê dikî. Wele tedî 20 sal ez karim bêje tedî li welat jî hebû. Belê. Ema bêje beriya 12 Eylûlê wan da zarokî de wisa me dest pê kir. Piştî wî Bawer dikim tu tevlî pêşbirkê bûbûyî. Wan yanî zû da ez karim bêjim 35 sal tiştek wisa heye. Ez emrê xwe dayî êdî. E wele. Peki wexta tu bî 35 yani 25 sal te bi ber çav de derbas dike çand û hunera kurdî. Demeke gelekî zor û zehmetî hat van roja û niha jî gelek hunermend derketine, gelek klîb derketine. Yanî tu wan 25 sala wexta tu ber çav derbas dikî Ji bo rojane muzîka îro, ji bo çand û hunera îro kare çi bêjî? Yan çi guhertin çêbû an pêşketinek gelek baş heye? Çi alî de gerek mirov rexne bike? Di wî alî de ji ber ku te gelekî ked dayê ji ber wisa nêrînên te jî muhîm in. Na eger ku meriv rexne neke nabe zanî. Çimkî ber bi nebaşiyê de diçe. 35 sal viya em dibînin Mesela em bêjin wê çaxê ku me dest pê kir ya me got 12 Eylûlê rabû bû ber piştî wî ew bûbû qedexe bû kurdî kes nikaribû kurdî bistirê. Teknîk wisa tune bû. Yek mîkrofoneka me bû, qabloka me bû, deheb jî boks me danîbû. Diçûne daweta yan jî şevekî hebû ya jî dawet di cîkî girtî. Îmkanên gelekî kêm de. Îmkanên gelekî teng da. Elbete me dest bi vê karê kir. Beriya me jî hevalê ku dest pê kiribûn hebûn mesela wekî Şiyarê Rehmetî, Salih. Her wiha hevalê Bawer, hinkî hevalê dinê hene ku sa kem in, belkî navê wan nayê bîra min. Dest pê kiribûn. Em jî hatin me li wan nêrt. Yanî zehmetiya wî çi ye û îro ku çawa bûye? Niha hunermend pir bûne, heta tu bêjî pir bûye. Lê qalîte ketiye. Qalîta hunerê ketiye pir basît bûye yanî erzan bûye. Ewa lazim e bilind bibe yanî ew qalîta wî bilind bibe. Ez nabêm ked nadin ya ji tiştekî nadin. Tedî motîfê me kêm bûne yanî hunera me xweyî ya ku ya me ye esasî ew pir kêm bûye. Ciwan ji xwe godar nakin. Çima? Ji ber ku zêdetir ê din ê. Em belkî vana pir nîqaş dikin di civîna ciya de jî pir ewqasa ewk nîne. Lê bi kurtasî ez bêjim aliyê muzîkê de, muzîkê de gelekî hunermend çêbûne derketine lê bi qay ku çêbûne jî ewqa tehrîbat û qalîte jî ketiye yanî. Pêşniyariyê te ji bo ku hanê ew hunermendê nû, ciwanên nû ku niha dest pê kirine. Pêşniyariyek çawa tu karî bikî ji bo wan ku em qalîte hinkî zêdetir bikin? Nazanî çawa ye. Dema ku meriv iya xwe, dîroka xwe nizanbe tu nikarî dîroka xelqê bêjî. Belê. Tu zimanê xwe nizanbî tu nikarî zimanê xelqê bêjî. Bi zimanê xelqê tiştina bikî ya jî. Rast e ama pêşî mesela ev yanê heye evana ne ê kesî ne ê gel in. Viya hîn bike. Dîrok, dîrok jî di viya de ye, hemû tişt di viya de ye. Yanî di nava van stranê te yê gelirî ê kem in dane. Ê xweyî yanî ê xwe hîn bike, ê xelqa jî hîn bike. Lê zêdetir na çi ye? Motîfê xelqa di nava muzîka me de cî distîne loma ku tehrîbat çêdibe. Di wir de dizivirin em li dû wî dizivirin. Sînema me hîn sînemaka cidî çênebûye yanî. Wêneyê me tiştekî wisa balkêş çênebûye. Xel tabloa çêdike bi milyona difiroşe. Ez nabêjim bira bê firotanê. Ama lazim e tiştê wisa çêbibin. Folklora herî dewlemend, govenda herî dewlemend a me ye. Tirk ji xwe re kirine a xwe pê wekî Anadolu ateşî nizanim çîk û çîk û çîk gelekî tiştê wisa ji xwe re kirine mal. Em ê xwe yê vî çandê em in. Lê qirkirin di vir de dest pê kiriye. Qirkirin, navarokayî valakirin û ji xwe re malkirin. Evana tev di pey hev de tên. Evana bi vî hawayê. Loma mesela dîqat bike dijmin dixwaze bi çi me biqedîne? Qirkirina çandê dixwaze ziman nade. Mektebê nade. Ah tu di mala xwe dikarî bêjî bêje lê zimanê mektebê ê wan vegere. Nizanim ê dinê ewa di wir de zarok radibin tiştekî din hîn dibin. Dîroka xwe hîn nabin. Îja hunermend jî pêşî gere ê xwe hîn bibe. Motîfê xwe çi ye? Mesela min akademî nexwendiye lê ez wisa bi xwe bawer im însanekî ku akademî xwendiye ya jî konservetuar xwendiye. Belkî ew dikare ji min bêtir notayê binivisîne ya jî tişkê lê ew nikare wek min nava gel, gotinê gel, tiştê gelirî ne ez tenê hevalê min ê dijî yanî nikare wek me meselan bêjin. Lêkolînek dixwaze aslında. Erê lêkolînek dixwaze mektebek yanî ev ya vî 35 salî aslında esas ji me re bûye wek mektebekî. Belê rast. Tabî ne ez tenê me hevalê me yê komê piranî jî wisa hevalê Şemdîn e, hevalê Seyîdxan e, Xelîl Xemgîn e, hevalê Diyar e, çi zanim hevalê Peywan e gele her yekî wek Ewkekî yanî wekî ku konservetuarekî xelas kiribe. Rast e. Ewa wan hevala Sosin e, Kedeke mezin dane ji bo çanda hunera kurdî. Hevala Zozan e. Erê yanî rastî kedekî mezin di nava pratîkê de divê ya gere meriv avjeniyê di nava avê de hîn bibe. Bi rastî jî ew e gava ku em di vir de îja av van tiştî haneka jî ew kene dikeve zêdetir li ser xebatê yanî te xebatekî baş kir tê daha zêdetir tiştê baş derxî bi ser kevî. Ked yanî kedê bidî tê bi ser kevî. Belê mamosta em ji ser niha dî stranek bigirin strana te Melezgir ji berhema nû. E Melezgir erê. Belê. Ji xwe hindik ma dema me bi rastî jî dûr em ê peyamên xwe yê dawî bigirin ê bernameyê biqedînin. Dem gelekî zû derbas bû jî tiştên gelek mabûn lê êdî heta bernameyekê dî em bêjin careke din. Erê erê înşallah. Xêr. Milazgir xweş milazgir lê lî lê lê lî lê lî lê lî lê Milazgir xweş milazgir zerî heyrana te me. Aşiqê bejna te me, îşev mêvanê te me, sibê li riya xwe me. Milazgir şereşîne. Ez girmij dumane lê lî lê lê lî lê lî lê lî lê Min laz girmij dumane şerekî bêîmane yê jon Tirk û Romane rakin irz û eyane derkevin ji nav wane. Min laz gir çem û kanî lo lî lo lo lî lo lî lo lî lo Min laz gir çem û kanî dijmin qêra me anî ketin nav me biyanî me derxistin ji xanî koka mêra li me anî. Min laz gir çiqas xweş e lê lî lê lê lî lê lî lê lî lê Min laz gir çiqas xweş e çira me hîna geş e siwar be li hespê nexş e em herin çiyayê reş e kêf û seyran pir xweş e. Min laz gir jî bîr nakim lo lî lo lo lî lo lî lo lî lo Min laz gir jî bîr nakim bextê te xirab nakim were mîra vakim gul û sosin albakim gund û bajara vakim. Min laz gir xweş min laz gir lê lî lê lê lî lê lî lê lî lê Min laz gir xweş min laz gir werdeka gol xelas kir per û baska li ba kir min yara xwe li vir nas kir min gewra xwe lê nas kir. Min laz gir cotkanî ne lo lî lo lo lî lo lî lo lî lo Min laz gir cotkanî ne jî te tev av û xwîne ser kevrê nîvsandine fermana me danîne bextê min û te nîne. Siheta te xweş mamoste. Xweştir a te jî spas. Strana gelerî bû bawer kim. Ev strana gelerî ye, strana Melazgirê ye. Macir, me ji wan re digotin macir, gava ku koçber bûne hatine aliyê Amedê de, aliyê Farqînê de dîsa. Vê stranê ji wê şerê Melazgirtê de 1000 sal berê ye, 900 sal berê vê stranê. Strana gelek xweş bû bi rastî jî. Mamoste wela em hatin dawiya bernama xwe dema me gelekî wisa lez derbas bû. Eger dawiyê tiştên ku dixwazin peyama dixwazin bikin ser xebatên xwe ji bo gel. Hinkî hevalê me ku di vir di CD'yê de keda wan derbas bû, Bêrîvan bû, Gulîstan bû, Binevş bû, dîsa hevala Kewê bû. Ewana navê wan derbas bikim silavê xwe ji wan re ji vê navê ji bo alîkariya wan. Lê beriya her tiştî careka dinê ji bo Farqînê her wiha ji bo Şengalê. Em bejna xwe li ber şehîdê xwe ditewînin. Em bi wan re ne. Banga me jî ji bo hemû hunermenda û hemû gelê me. Bi rastî Cizîr jî Farqîn jî kê derê da cîkî ku însaniyet însanî di ewê de be, însan di tengasiyê de bin. Em ê bi wan re bin, em ê li rû wan jî bistînin. Her wiha gelek cara Farqînê xera kirin, bi ser neketin. Dîsa bi ser nakevin. Berxwedan û serkeftin ya gelê me ye. Şengal jî em hêvî dikin ku rizgar bibe. Em ê jî bi her hawayî bi xelkê xwe re bin, bi rêxistinî tev bigerin. Dema em bi rêxistinî tev bigerin em ê bi ser kevin, em ê tişkî ku li pêşiya me asteng bimîne em ê em ê derbas bikin. Ez bawer nakim ku tişkî jî li pêşiya me tu quwet jî asteng bimîne. Hêvîdar im dijminê me jî me fam bike. Me gelek rojên wisa gelek me serfirazî derbas kirin. Hêviya me ew e ku em ê dîsî bi serkeftin û bi serfirazî van roja jî derbas bikin. Na tu şifa me tune yanî. Rastî jî. Berxwedan jiyan e em ê ji ber xwe bidin. Ji bo gelê Kurd şer kirine ewkê rojeva xwe. Em ê jî ew çi dixwazin em ê jî li hember wî wê bersivê bidin wan. Belê. Ez di wê baweriyê de me serkeftin ya gelê Kurd e careka dinê. Bejna xwe li ber şehîdê xwe em hemiya ditewînin. Berxwedana Farqînê û Şengalê bi dil û can silav dikin û spas ji bo we jî. Gelek spas dikim ku hûn jî îro mêvanê me bûn û we nêrînên xwe bi me re parve kirin. Gelek spas dikim careke dî. Belê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernama xwe. Hefteyek dî dîsê roja perşemê saet ya de em ê bi mêvan û mijarên nû li pêşberî we bin. Di xwe baş binerin em dibêjin dem baş.